Were em taştêke xweş li vê çolê çêbikin. Vîdeoya konî pêşî gelekî kêfa we jêr hat ji ber vê yekê em got ez vîdeoke dî ji wer daxim bêm çawa taştiya xwe li bin kon çêdikin. Berî her tiştî ê ev jina mala pir delala bê me hev qaçi zanê va li vîna rast bike lê lê. Ka meyzênin bê çawa doşeka xwe didaweşê. Bi vî rengî me li vînê xwe rast kirin û me got ka dem herin em taştêke xweş jî bixwin. Em kurdî ji çayê hez dikin. Berî her tiştî em çayê çêkin. Firaxê taştê jî me derxistin û berî her tiştî divê em hêka derxin hêk hêk. Li bin va kona bi rastî jiyana gunda hate bîra ma çendî jiyana gunda xweş bû. Bi taybet dema ku em li ser xaniya dirazan saet şeşê sibehê tavikê da me diya em digot keçê dakevin win şewitîn li vîn şewitîn. Xwedê we kala ez şeveke li gund û ser wê xanî ez natime bi Ewropa sax. Keçikekê komentek li ser vîdeoya min berî anha daxistibû digot, Got di vir re ez nikarîbim dest û lingê xwe lê bişonim û herî min bigirê ev der ez naxwazim. Qurbanê qey te li gund çawa dikir? Yan jî te solê lastîkî ji bîra kirine dema got te pê da nav heriyê. Dev ji her tiştî berdin û kêfa we ji vîdeoya min re hatibê like û komenta ji min re çêbikin û ji xwe li jina mala meyzênin panîrê malê jî çêkiriye. Ê noşî can bi ji min û were û bi xatirê we.